Leşkerê Roj çete ye. Bi rastî bi vê gotinê tenê mirov dikarê bêjê sînorê exlaq derbas kir û ev ne cara yekê ye, gelek cara vê gotinê di derbarê va qehremana de dibêjê û gotina wî jî nakevê xizmeta ne Kurd û ne Kurdistanê de. Tenê di xizmeta dijminê dagîrkerê Kurdistanê û muxaberatê wa de ye. Pêşmergê Roj parêzerê xak û niştîman in, parêzerê namûs û şeref û kerameta Kurdan e, cangorî de ne. Dema ku hatine avakirin, hatine avakirin bi yek armanca pîroz, dijî terorê û anîna demokrasiyê, parastina miletê Kurd. Û ne tiştekî exlaqî ye tu beramberî leşkerê roj dikê. Lewma jî em banga xwe digihêne rêberatiya ENKS'ê li hundirê welat jî ku helwesteke cidî û wêrek di vê meselê de bigirê û karekî baş bike ku vî kesî ji masa diyalogê dûr bike, ew diyaloga ku di navbera Kurda de ye ji bo yekrêziya mala Kurdê. Ji ber ku bi rastî ev helwestê bi vî rengî xizmeta dijminê dagirkerî Kurdistanê dikin. Çendan bi navê partiya di wê saziyê de ne, hemû jî wê bêdeng bimênin. Ya ku xwe bi nav dike xeta siyemîn û li ku ne? Ev karê hana di hundirê, em bêjin, Kurdistana Rojava de dibin. Helwesta we çi ye? Ji bo vê jî pêwist e ku bi zûtirîn wext helwest beramberî vêna were girtin û siyasetek cidî û zelal were li ser qada tevgera siyasî kurdî. Mesela edlecê hûn di kar de dikin bi rastî, mesela perwerdeyê de ez bêjim, hûn dixwazin bêhtir îdeolojiyekî partiya karkerê ku bi nav dikin Kurdistanî di nava xwendina xelkê de hebe. Berovajî jî wê hûn dixine sukra enekesê de ku hûn dibê dixwazin minhacê dewletê vegerênê wata dida zimanê kurdî ye. Ev tiştî hilayeke pir mezin e. Nimûnekî ji te re bêjim Aldar hîn di salê heştêyî de partiyê me yê siyasî Ew ê ku îro di bin sêwana ENKS'ê de kar dikin, ewana di sala 1980 yî de li merc didayîne pêşiya endamê xwe ku derbasî nava partiyê bibin ku pêwist e berî her tiştî hûn zanibin bi kurdî bixwênin û binivîsin. Wata em wek ENKS'ê ne dijî zimanê kurdî ne, lê tu bi kêfa xwe vê ewa hana diwergirênê û li ser kêfa xwe têla tembûra xwe saz dikê. Û ne di cih de ye. Bi giştî ev helwestê te nakevina xizmeta Kurda de û bi giştî jî kê tim em dibînin ku helwestê we tak alî ne, tak rewî ne, rê timî jî digirin li ber kesê beramberî we û her wiha ti encam jî kê û nê bi vê siyaseta xwe û nê ti encama ji Kurda re newênin û em dibînin ku ûn ji va helwesta vegirin û lêborînê bixwazin bi rastî wê baştir be.